Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê A'raf ayet 74. Ka bê Rabbê alemê çi emr û fermane li me dike, em guhê xwe bidinê da. Di derheqê Salih pêxember ku Allah Teala ji qewmê Semûd re şiyandibû, qewmê Semûd dawa mucîzeyekê lê kiribûn. Gotibûn bira heke tu pêxember î, Ka bila Rebbê te, bila Allah Teala ji vî kevirî, ji vê latê bila devehekê derxê. Êdî Hûd pêxember dua kir, Salih pêxember dua kir, Allah Teala devehek ji wan re derxist. Semûd pêxe qewmê Semûd Allah Teala ji wan re Salih Yekî ji wan navê wî Salih bû, Allah Teala kire pêxemberê xwe. Rabbê alemê dibê we îla Semûde axahum Salihen. Û bi bal qewmê Semûd ve jî birayê wa yî Salih, ew jî malûm e yekî ji wa bû, ji qewmê wa bû. Yanî di însaniyetiyê de, di aqrebatiyê de birayê hevdû bin. Qala got ya qewmî, ey qewmê min o, u'budullaha, îbadet ji Allah tenê re bikin, ma lekum min îlahin xeyruhu, ji we re ji wî pê ve tu îlahê we nîne. Me li hemû pêxember hatina ku dawa qewmê xwe bikine bal îbadetê Allah tenê va, Allah tenê bikine îlahê xwe, ti kesî dî ji xwe re nekine îlah. Qed caetkum beyînetun min Rabbîkum û vaya ji cem Rabbê we mucîzeke eşkera hatiye, delîlek ji we re hatiye. Ji bo wî ku pêxembertiya min eşkere bike. Pêxembertiya min rastiya wê diyar bike. Hazihi naqetullahî. Ev debha Allah Teala ye. Lekum ayeten. Ji we re delîleke, eşkereyeke, mucîzeyeke. Dev ji vê deveyê berdin bila di erda Allah Teala de bila bixwê, vexwê, neçin bi zerarekê dest nedinê de. Lê heger hûn zerarekê dest bidinê de wê ezabekî bi êş Ew ê bi ser we de werê. Û van dîsa nîmeta Allah Teala bêne bîra xwe wezkurû û bêne bîra xwe iz cealekum xulefaa min ba'dî Adin. Piştî qewmê Ad Allah Teala hûn kirine xelîfe, hûn kirine şûna wana de. Allah Teala got qewmê Ad bire hilakê ji bo ku wan îman neanîbû. Wan jî înkara Hûd pêxember kiribû, ayetê Allah Teala li derewê qulibandibûn û îman neanîbûn. Allah Teala qewmê Ad bi bablîsokê, bi bayê û bi fortoneyê heft şev û heşt roja bi ser wan de şiyandibû. Ew bin helakê win anîne şûna wan. Ev ya bêne bîra xwe. Min ba'dî Adin we bewwe'ekum û Allah Teala win bi cih kirin, win dane sekinandin fil arzî di erdê de. Tettexîzûne hûn digirin min sihûlîha qusûren. Ji wan kevirê nerm ê erdê deverê nerm hûn ji xwe re qesr û qonaxa çêdikin. We tenhîtûnel cîbale biyûten. Yanî erda sehl, rehet, xweş hûn ji wan hûn di wan re de qesr û qonaxa hûn qesr û qonaxa xaniya hûn ji xwe re çêdikin. Ve tenhîtûnel cîbale biyûten Hûn di çiyaya hûn di çiyaya de jî yanî di lata de hûn xaniya dikolin. Lat dikolan xanî ji xwe re tê de çêdikirin. Denaqa fezkuru ala Allahî. Ni'metê Allah Teala bêne bîra xwe. Van ni'metê Allah Teala, van qenciyê Allah Teala bi bîra xwe bênin û wela te'sew fil arzî mufsidîn û ser wê erdê fesadî nekin. Xirabûniyê, tevlîheviyê nekin. Fesadî çi ya? Fitneyî çi ya? Ku înkara dînê Allah Teala were kirin û şirîk jê re were çêkirin. Ha ev a. Qale el-mele'u ellezîne istekberu min qewmihi Avan girre girrê qewmê Salih ê ku xwe qurre kiribûn, tekebur kiribûn, îman neanîbûn. Avana gotin, Lillezîne stuz'ifû Ji wanê zeîfê belengazê lîmen amene minhum Ji wana ê ku îman anîbûn bi Salih pêxember. Yanî van giregir û serokê qurra ê ku îman neanîbûn ji qewmê Salih ji van zeîfê mislimanan re gotin ku Ete'lemûne enne Salihen murselun min Rabbihî ku ma yanî hûn yeqîn dikin hûn bawer dikin ku Salih ji cem Rabbê xwe ji cem Allah Teala bi resûltî bi pêxembertî hatiye şiyandin. Yanî hûn bawer dikin? Yanî henek û tirazê xwe ba kirin. Ev henek û tiraz e. Ne ku yanî bi rastî jî dixwazin bipirsin. Henek û tirazê xwe ba dikin. Qalû gotin, Înna bîma ursîla bîhî mu'mînûn. Muheqeq em bi wî tiştê ku Salih pê hatiye şiyandin mu'mînûn em bawer in. Em îmanê tênin. Me îman aniye, em bawermend in ku Salih bi pêxembertî hatiye şandin tiştê ku aniye baweriya me pê heye. Me de negoam ya pêxember a. Erê ji xwe pêxember a û êdî me pêxembertiya wî jî bawer kir. Evan Giregirê qewmê Salih pêxember ji zeîfê mislimanan re gotin wayê zeîfê ku îman anîn. Meze her tim dema ku pêxember tên di nav qewmekî de zeîf û belengazê wan ewil îmanê tênin. Giregirê wan, serokê wan, mezinê wan îmanê nayênin. Lewra ew serokê wan li ser zulmê îqtîdara wan, kursiyê wan, selteneta wan li ser zulmê ye. Wextê ku îmanê bênin Wê zulmê nikarin bikin. Ew selteneta ku li ser zulmê ava kiribûn wê ji destê wa çê. Îstiraheta wa xira dibe, êdî ew îmanê nayênin. Ê vanê ewil ê ku îmanê tênin belengazê wan in. Van seroka ji wa pirsî ku ma yanî ma hûn bawer dikin ku Salih pêxember e? Wa jî ne ku erê wela bawer dikin ku pêxember e. Halo gotin bi şiklekî dî cewab dan ku înna bîma ursîle bîhî mu'mînûn. Em bi wê tişta ku pê hatiye şandin me îman jî aniye. Ji xwe pêxember e û em bi pêxembertiya wî jî em îmanê tênin. Vêga wan jî zanîbû ku pêxember e. Qewmê wî hemû zanîbû ku ev pêxember e. Yanî her pêxember wextê ku tê qewmê wî tev dizanin ku ev pêxember e rast e. Lewra tu pêxemberî di heyata xwe de beriya ku bibe pêxember jî vir û derew nekirine. Hîle û sixtekarî nekirine. Mucîzata şanî wa dike. Bawer yanî zanin ku pêxember a lê îqrar nakin. Teslîm nabin. Ma qey apê pêxember aleyhîsselatu weselam Ebû Leheb, Ebû Talib, Ebû Cehil û van eqrebayê wî dinê ma qey nizanîbûn ku pêxember a. Ebû Cehil bi xwe got ku bê çawa ez kurê xwe nas dikim ez wî jî nas dikim ku pêxember a. Lê ez îmanê pê nayênim. Ez dev ji dînê bav û kalê xwe bernadim. Êdî ji piştî vê gotinê wî şûnda Pêxember aleyhîsselatu weselam navê wî danî Ebû Cehl. Navê wî Ebûl Hekem bû, serokê Mekkê bû, serokê mezinê qewmê xwe bû. Navê wî Umer bû, kunya wî Ebûl Hekem bû. Bavê ilim, bavê zanebûnê bû. Yanî dunyewî ji xwe re zanîbû. Lê Pêxember aleyhîsselatu weselam got Ebû Cehl bavê cehaletê ye. Tu dinyayê jî 100 profesoriya te jî hebe, 100 unîversîte dîplomeyê te jî hebin, got tu Rebbê xwe nas nekî, Îslamê tu nas nekî, Pêxemberê xwe tu nas nekî, tu Allah Teala nas nekî, tu nizanibê kê tu çêkiriye û ji bo çi çêkiriye û tu îtaat û teslîmiyetê ji wî Allahî re nekî, tu cahil î. Tu nezan î. Qale gotin ellezîne stekberû êdî vanê qurra. Ê giregir û pêşîvanê qewmê Salih gotin, ê qewmê Semûd, got, Înna billezî amentum bihî kafîrûn. Ew tişta ku we îman pê anî em kafirê pê ne. Yanî em înkar dikin. Kafir mane înkar. Mesela ew kafirê hingî gotin ku em kafir in. Yanî kafir mane em qebûl nakin. Kafir jî niha dibêjin. Mesela dibê em qebûl nakin. Em îslamê qebûl nakin. Mane em qebûl nakin yanî em kafir in. Mana kafir yanî em qebûl nakin. Mesela qala gotin ellezîne istekberû evanê ku xwe qurre kirina. Istikbar neqebûlkirina heqiyê qurretiya herî mezin e. Gotin ku înna muheqeq em billezî bi wî tiştê ku amentu bî, tişta ku we pê îman aniya, em kafîrûn e, em kafir in. Beydî Salih pêxember ji wan re gotibû neçin vê devehê bi pîsî bi zerar dest nedinê de. Eziyetê nedinê de. Lê got hûn herin zerarekê bidinê de wê ezabekî bi êş wê ezabekî bi êş wê bi ser we de werê. Rabûn çi kirin? Feaqerûn naqeta ew deveh gurandin. Ve atew an emrî rabbîhim û ji îtaata Rabbê xwe xwe qure kirin. Yanî emrê Rabbê xwe nanîne cih. Feaqerû naqeta deveh gurandin. Muxalefeta emrê Rabbê xwe kirin. Weqalû û gotin. Ji xwe çûn deveh gurandin û êdî bi ser de jî hatin. Weqalû got, Ya Salîhû î'tîna, Ey Salih, de ji me re bêne bîma te'îdûna, ew ezabê got tu me pê tehdîd dikê, tu me pê tirsênê, de wî ezabî bêne, în kunte mînel murselîn, heger bila tu ji resûla yî, heger bila tu pêxember î, ê de naxwe wî ezabî ji me re bêne. Got de wî ezabî bêne. Henekê xwe êdî dikin ha. Ha vaya me deveh guran dê dî bila ew ezab werî. Henekê xwe pê dikin. Yanî tu nikarî ezab bênî. Dê dî çawa deveh gurandin. Feeqerû naqeta deveh gurandin û muxalefeta emrê Rabbê xwe kirin. Îtaata emrê Rabbê xwe nekiribûn û weqalû got, Ya Salih, de heydê ew ezabê got tu me pê tehdîd dikey, hege bira tu resûl î, tu pêxember î, tu rast î, de nexwe wî ezabî bêne. De êdî bi dest xwe re. Feexezethumur-recfetu, Recfe, hejandin, erdhej, deprem, zelzela bi wan girt. Allah Teala welatê wa erdhejek pê de anî, Fe asbahû fî darîhim casimîna. Di welatê xwe de, di xaniyê xwe de, di qesr û qonaxê xwe de ketin. Zelzeleke wilo giran tev ketin mirî. Nekarîn bilebitin. Mane wilo weke qurmê daran. Ji xwe qîrek jî ji asîmana bi ser wa dihat û erdhej jî bi ser wa dihat. Yanî bi wê erdhejê re deng jî qîreka mezin ji asîmana bi ser wa dihat û hemû di xaniyê xwe de ketin, ser çoka ketin, ser kabokê xwe ketin, ketine erdê. Elhamdülillah. Fetewella anhum. Salih pêxember pişta xwe da wa û wa qala go ya qewmî. Fetewella anhum. Salih berê xwe ji wa guheran û wa qala go ya qewmî leqed eblextukum rîsalete rabbî. Min rîsaleta Rabbê xwe, pêxembertiya Rabbê xwe, emr û fermanê Rabbê xwe min teblîxî we kir. Min ragihande we, min we teblîx kir, min ji we re got, min we pê hişyar kir. Min gihande we. Wa nesahtu lekum. Min nesîhet û şîret li we kirin. Lê welakin la tuhibbûne nasihîn. Hûn hez şîretvanan nakin. Ey qewmê min, ma ne min ji we re got, min rîsaleta Rabbê xwe min gihande we, min nesîhet li we kir, min ya qenc û baş ji we re got, min got werin îbadet ji Allah tenê re bikin. Dev ji van îlahê sixta ê batil ku bav û kalê we jê re îbadet kiribû dev ji wan berdin. Min ya qenc û baş min ji we re got, min berê we da Rebbê we, lê we hûn hej şîretvane û nesîhetvane û nakin. A dê dî bixwin. Hûn neyartiyê û dijminayiyê bi şîretvanan re dikin. Kafir ji berê de wilo bûn niha jî wilo ne. Kî di riya pêxembera de bimeşê, ji insana re tişta qenc û baş bêjê, nesîhet û şîreta bikê, berê wa bidê bal îbadetê Allah tenê va. Bê heyra werin îbadet ji Allah tenê re bikin. Dev ji van îlahê sixte û Rebbê sixte berdin. Van serok û mezinê xwe yê ilmanî, laîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst ku qanûn û nîzama çêdikin dijî qanûnê Allah Teala radibin, qanûn û nîzama çêdikin heyra dev ji wa berdin. Kî Vê nesîhet, vê şîretê li wa bike, wê ji wan aciz bibin û dijminayiyê wa bikin. Êdî behsa Lut pêxember. Allah Teala em êdî li vê de dersa xwe bi dawî bikin kine derseke din. Erê ve Lutan iz qale li qomî. Behsa Lut pêxember em ê hinekî berfireh li ser bisekinin. Ew qomê Lut Got ewil wan pîsîtiya got beriya wan ti kesî nekiribû di dinyayê de pîsîtiya zilam û zilama pev re ewil wan îcad kir. Ti kesî beriya wan nekiribû. Allah Teala îdî pêxemberekî ji wan re dişênê, Lut pêxember got wa dawetî îmanê dike, dawetî ba la îlahe îllallah ve dike û dibê dev ji vê pîsîtiya xwe berdin. Êdî îmanê nayên û dev ji pîsîtiya xwe bernadin, bi ser de jî ewana Lut pêxember tehdîd dikin. Êdî Allah Teala barana kevira bi ser wa de dişênê, ezab bi ser wa de dişênê, wa jî dibe hilakê. Êdî bila jî mênê derseke dinê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya ma herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.